Em Encumena Niştîmanî Kurdî em xwedî projeyeke netewî ne. Em karekî siyasî ji me tê xwestin Encumena Niştîmanî Kurdî li ser xaka xwe em bikin. Em mencumenê qiyadatê me, karmendê me, hemê xelkê me em karibin li ser axa xwe em hazir bin gelekî baş e. Em li ku derê bin em dozek netewî dixwazin. Xelkê me ana çûne gelek ciyana em pêwîst in ew cî em herênê hacet be em karibin tiştekî qezencê bikin. Encumena Niştîmanî Kurdî her demî hazir e Li çi derê bi tiştê têkeve xizmeta Encumena Niştimeyê Kurdî û têkeve mesela menî netewî de. Çi qasî mero nêzîkî xelkê xwe bi, êş û azarê xelkê xwe bi, kêmasiyê xelkê xwe bi, tiştê xelkê me tê derbas dibin, qonaxa xelkê me tê derbas dibin, em karibin nêzîkî êş û azarê wan bin baş in. Em karibin êş û azarê wan guhdar bikin baş e. Em karin êş û azarê wan çendî karibin tişta sereser bikin, çareser bikin gelekî baş e.